Zebûra 37. Hêrsa xwe xiraba re neke, hevsûdiyê bêola neke. Çimkî ew ê zûtirê mîna giyê bîne dirûnê û mîna giyayê şîn wê heşk be. Gumana xwe bide ser Xudan û qenciyê bike. Bijî ser dinê û nava rastiyê de bimîne. Pê Xudan şa be û ew ê xwestina dilê te bike. Riya xwe bide destê Xudan. Gumana xwe bide ser wî û ew ê bîne sêrî. Wê rastiya te derxe bîna sibhê û heqiya te mîna nîvro. Xudan sebir ke û hêviya wî be. Hevsûdiyê wî neke, riya kîjanê wî re li hev tê. Û wî merivê ku xwe li riya derewiyê girtiye. Hêrs nekeve, bînteng nebe, ku negihîjî wê derecê xirabiyê bikî. Çimkî xirabê wê kok lê bên, lê yê sebra Xudan tîne ew ê war bin li erdê. Belê hinekî şûnda nepak wê berde vebe. Tê cihê wan bigerî û nabînî. Lê belê milûkê erdê war bin. Edlayê ve wê xinê bin û şa bin. Gunekar yê rast re dikeve dawê û dirana ser wî dicirikîne. Xudanê wî bike pêkenî, çimkî xilasbûna roja wî dibîne. Gunekara şûr kişandin, kevanên xwe wan saz kirin ku yê feqîr û derûder jor de bînin. Yê riya rast a ku ew diçin wan bikujin. Şûrê wana wê bikevne dilê wana. Kevanê wan ê hûrdexaşî bin. Hebûka rasta ye hindik ji hebûka nepaka ye zaf çêtir e. Çimkî qolanê nepaka wê bişkên, qewata rasta Xudan e. Xudan rojê rasta zane. Wertiya wan ê heta hetayê bimîne û xirmê giran de wê şermî nebin û rojê xelayê de wê têr bin. Lê nepakê wê inda bin, dijminê Xudanê mîna donê ber xwe biqiçqiçin, nava dû de veteve bin. Nepak deyn hildide û nade, lê yê rast remê dike û dide. Çimkî duhakiriyê wî erdê war bin, lê nifirkiriyê wî yê inda bin. Xudan gavê meriya dişidîne û ew riya wî begem dike. Heger ew bilikume wê nekeve, çimkî Xudanê destê wî bigire. Ez zar bûme û mezin bûme. Min nedîtiye yê rast wê de avîtî, yan zarê wî kunên parskin. Ew her roj remê dike û deyn dide. Duha jî ser zureta wî ye. Ji xirabiyê xwe dûr bigire, qenciyê bike û heta hetayê tê bimînî. Çimkî Xudan heqiyê hez dike û pişt nade pîrozê xwe. Heta hetayê wê bên xaykirin, lê zureta nepaka wê inda be. Rastê erdê war bin û heta hetayê ser wê bijîn. Ji devê rasta gul nûr dibarin û zimanê wî heqiyê dibêje. Hînkirina Xwedê wî dilê wî de ye, gava da ew nalikume. Nepak pey rasta ketî dike ku wî bikuje, lê Xudan wî nade destê nepak û gava wî bîne ber dîwanê nahêle ku wî gunekar ke. Xudan sebir ke û xwe riya wî bigire. Ew ê te bilind ke ku erdê war bî. Tê bibînî geverbûna nepaka. Min dît nepak xurt bûyî. Mîna dara şîne çiqilê ve pervedayî. Lê ew derbas bû ku ew nema. Ez lê geriyam û min nedît. Yê bêleke binhêre û dîna xwe bide ew ê rast. Çimkî axiriya meriv hawê xêr be, lê neheqê kok lê bên. Axiriya nepaka indabûn e, xilasbûna rasta ji Xudan e. Û xidmê giran de ew piştovanê wan e. Xudanê alîkariyê wan bike, wan xilas ke. Ji nepaka wan aza ke û xilas ke, çimkî wan xwe daye bin siya wî.